Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin, kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Dubare em borine bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Niha jî em li gel dayika xwe ne, em wê nas bikin, ji ku derê ye, ji kîjan gundî ye, jiyana xwe bi çi awayî jî derbas dike. Dema te xweş bî yadê. Xweş qîsa me ehle û sehle. Çawa ye rewşa te çi ye? Baş e, tu sax bî. Ka dest bike em te nas bikin. Navê te? Navê min Nûra ye. Serçava Yadê Nûra. Yadê tu bi xwe ji vî gundî yî, tu ji kîjan gundî? Ji min behsa xwe. Wele ji Aliyê min, ji Aliya Ferec bû. Serçava. Eh, tu sax bi. Û ji li vê dem mizewecê. Va belkî 25 salî me zêde qediyayê. Belê. Yadê jiyana te çawa bû? Destpêkê beriya tu bizewice. Wextê tu keç bû, tu ciwan bû, jiyana te çawa derbas dibû? Xweş bû wele. Belê. Xweşî derbas dibû, xweş bû, me çi dixweş me re dihat, xweş bû qîsa. Belê. Erê wele gundê me xweş bû. Niha li gundê we wê dera hanê meselen tu malbatê xwe hûn çawa bûn, we jiyana xwe çawa derbas dikir? Jiyana me ev qey zilam kar dikirin û em jî me jî ji xwe re karê me karîbû me dikir. Belê. Û derbas bû xweşî wele. Belê. Niha ew karê ku we dest we dikir we kar dikir, we çi kar dikir? Ê perê ev baxçe me çê dikirin ji xwe û ev pembo çê dikirin. E ê ana ew pembo nemaye, ev baxçe nemane, tiştek nema çê dikin e. Belê. E. Ya di niha ji min behsa karê berê bik. Niha te got pembo, baxçe, ev tiştên wilo we çê dikir. Tu kê herî zêde we çê dikir? Ez û ca xwe bûn, xwe hê min bûn. Em diçûn nav. E zaroka av dida, me ji xwe re diçinî, tanî malê, ava bacana me çê dikir. Ji xwe ana wextê wê jî. E ey ana em nema ava bacana çê dikin, em hînê tişt miştê eşkik em çê dikin, bes ava bacana wan em nema çê dikin qîza me. E. Yedê niha bexçeyên we dema we çê dikir, herî zêde zêde yanî te hez dikir tu çi di nav wê çêke? Hema te çi bixwesta me datanî. Heya bi gulika me datanî li nav. Ew çi yadê? Wilo gulê zehrî bûn, zer bûn, çi xweşik bûn. Me li kêleka baxçe. Heya nok me li nav diçand, xweş bû. Te dixwest ji xwe re her nav. Erê welleh xweş bû la. Belê. Yadê dema ku meselen tu baxçeyekî çêke, çi ji te re lazim e tu çêke? Ew baxçe çi jê re lazim meselen? Ew baxçeyê ku em tişta jê digirin. Îma bacanê re jê re lazim e, qîza me. Ev dolmenê, ev xiyarê, ev jêr qitî, bacanê sorê, giş jêr la tey me re datîne. Me re bizir ji xwe re dixwe erdê û dibi şitil û me re jê der datîne. Erê wele xweş bû wele ya min şînkayî xweş bû. Erê wele îsa. Niha her çiqas hûn avdan didin. Yanî bexçe bi şekil am her çiqasî avdan jêr gerek e. Her di sê rî av didan, av pir ba her sibûê di av dida hewlo hesebî. Û sibûê carkê tu çû nav te ji xwe tanî dawî esarê me re dadigirt tanî malê berketayî pir bû. Erê wele. Belê. Ya dê niha em bêjin tu keçên apê xwe meselen yên derdorê dema hûn li hev diciviyan dema berê de we behsa çi dikir herî zêde? Ê me behsa çi dikir wele me ji xwe re me nek dikir me behsa ev baxçe bû ev pembo bû Xwarinê çêkim û me çi û karî ev îro bikin? tê çi çêk û îro va daweta me çi li xwe kir a ev bû. Belê. Û em ê her filan kirasî çêkin, em ê her filan tiştî çêkin, ev bû giş. Herî zêde yanî tiştê ki kêfa me re tîne we dixwest hûn bikin. Erî. Belê. Helbetê çi tiştê xweş me re dixwest me re bikiraya. Erê welleh. Ya dî niha te qala pembo ev kir, ev bexçeyên we girêdayî we bûn ya we kar dikir ji xwe re we çi awe? Na na me ji xwe re mesela pembo çê dikirin û ja me bexçeyê xwe li nav çê dikir ji bo malê. Belê. Û me re ji xwe re diçû diçinî û tanî. Ê ana va min nema bexçayê çê dikom nema kar marê berê giş çû. Belê. Ê berê xweştir bû şan. Çima ya dê çima hûn dayik giş dibêjin berê ji ana xweştir Ê berê xweştir bû qîza em şînkayî hebû xweş wê îsal erda me va bine erda sorê icab ser serê me ketî. Belê. Erê ê wextê şînkayî hebû xweş bû. Belê rast e. Erê wala. Te nexwest mesela niha di bexçeyekî di hewşa xwe di ji xwe re çêke? Ê erê min dixwest ana jî ez dixwazim çêkim ê ya av teale çê nabi qîza. Yanî ji ber avê herî zêde çê nabin. E ji ber avê bacanê me wan xweşik çê nabin ne wekî bîra behrî. Belê. Me verê ser bîra behrî çê dikirin maşallah dibû. Erê welleh. Li gor dilê te derdiket ne? Erê. Belê. Ya dê niha hezkirina te ji jiyana gundar çiqasî heye? Bi meno tu bi xwe li gund çêbûye û va niha jî tu gund dimzewece. E gund xweş e. Belê. Em elimîn ana ez rokê derve le sebra min beled nayê estî. Belê. Sebra min beled nayê. Dernekeve derve hewşa xwe ev bayê û li hewekî li te nexiva. Erê welleh. Em ji xwe dicivên, ji xwe rûdinên. Xweş e qîza em bi Quran. Erê welleh. Ya dê niha piştî jiyana te li wî gundî hanê tu hat vî gundî, jiyana te çawa hat guhertin? Ê xweş bû qîza. Ez hatim keçik hebû, xweş bû. Mal me re herê keçik tê de bi xweş e. Yanî destpêka te hat tev malê bû. E. Belê. E, xweş bû. Gişke çik li mal bûn û malbat mezin bûn. E, malbata me mezin bû, xanî mezin bû, em giştê de bûn, xweş bû. Belê. Erê welle. Niha yadê te got meselen dema hûn tu û qîza pê xwe wan herî zêde we hez dikir dawetek çêbibe meselen hûn çawa xwe hazir bikin. Erê. Dawetê we yê berê çawa bûn? Xweş bûn. Erê welle dawetê me berê xweş bû. Rojên berê pir razî pir xweş bûn. Erê welle xweş bû la. Dawetê ana ji xweş in hema dinya wilo niza nexweş bûyî merivê qey. Ana ji dawet xweş. Berê li gorî dayikên gi behs dikin tê de em negihaştin ser. Lê digotin ino çend roj dewam dikir, def û zirne hebû, li hewşê wer wer em bêjin malbat tim wilo li hev diciviyan. Erê erê. Xweş bû werî. Ana jî daweta min ji xweş bû li vê dera bû. Daweta min jî li gund bû qîza. Belê. Erê welle. Niha li daweta te ekîd malbat giştî hazir bûn ne wilo? Erê xwehê min hatibûn, birê min hatibûn. Ev Hemed Hiso wê çax nih nih distira hatibû. Erê welle xweş bû. Belê. Yadê niha dema te hat vî gundî heyata te te got hat guhertin tu derbasî nav malbatek bû giş keçik bûn xweş bû. E adî bû me re adî bû. Giş keçik bûn mal em giş keçik hebûn xweş bû. Me re aciz nedibû. Yanî rûniştinê we li hev û karê we bi hev ir dikir xweş bû. E e xweş bû. Belê. E ma kar marê çolê tune bû ev karê hindir bû. Belê. Niha adat û teqalîdên ku hatin guhertin yan na? Adat û teqalîdê mesela wî gundî û vî gundî ya giş wek hev. Adî wek hev. Belê. Gund giş wek hev in qîza. Belê ji ber nêzîkî hev miyê bajarekî nî. Erê. Belê. Ya dî niha tu ya bo we çawa hev nas kir we çawa hev dû dî? Ê nisa ya bo çim îdiya Nîroz û zdît û ji hat xwazgînî û nisîb. Belê. Yanî em bêjin ya bo ji roja jara yekem hezkirin çêbû û ca hat te xwest. Erê. Belê. Ê ew qeyşa ez dîtim hat min xwest û nisîbî qey. Belê. Niha ya dê her Newroz tê nayê bîra te demên berê. Na wele min xweş bîr kir qîsa. Çima? Tu fikir nekî tiştekî kêfxweşî hebe. Roja dubare dibi sal bi sal tiştekî xweş wê tê bala min. Gerek roja Newrozê neyê ji bîr kirin. Erê wele. Him ji ber qewmiyeta xwe taban û li kêlek wê jî tiştekî xweş di heyata te dihat Erê. kirin. Ey ev nisîb çê dibi. Me re nabîn ça çê dibi. Belê. Xweş bû xweş bû. Êdî niha giş dibêjin jiyana gunda xweş e, çima ji ber ku herî zêde xaniyê wê ax in, dar bi kûn hebe, bexçe henin tiştên wilo. Niha dema demê berê ekîd xaniyê te jî ax bû ne wilo ê mala bavê te. Erê ê ma bavê min ana jî ax ya dî. Belê. Û vayê mala xizûrê min şîn ax va li hewşê yî. Belê. Me xera nekir. Her jî jiyan kirî ne Erê wey û wija em hatin çemento. Ê niha çimento nexweş. Xaniye çemento xweştir em dibêjê axê. Xweştir. Axê dibêjin gemara wî pir her sal tê nehkirin. Erê lazim te her sal neh bikiraya. Seyek jêr dibê ser wî rê. Niha te bi xwe çê nedikir mesela te xaniyê xwe bi destê xwe nediseyînand neh ned. Zilama çê dikir. Êwa we ev karên ku bi hev re hûn bikin we wê demê çê Na na zilama ji xwe re herî dikirin û çê dikirin. Çandir dikirin û qomaxa diseynîn hew. Niha birxul tiştên wilo jî we çê nedikir sal bi sal? Birxul berê me çê dikir ev çend sal belkî deh 15 sal em nema çê dikin. Bûne ê ca hestîn. E e. Belê. Ê çima ya dê wela tiştên wilo ser dista xweştir in ê ca Ca ez rehetî qîs amî ja min kê her bikelînê ber Rehetî ye. ber agir ew tişt çû ne nan ev giş çûyî. Belê. Erê walla. Ê niha te çawa çê dikir birxulê xwe berê, berî deh sala? Û me dikeland û me radixist û dibirin ji me ji hev derdixist û tanîn me hema ba dikir û hiltanî. Belê. Wê dema hanê yadê zarokê te hebûn, alî te dikirin, nedikirin? Na la herem zarokê min karek nekirin. Belê, gişt te dixwest tu bike, tu wê malbatê derdora te. Ez û jintiya xwe wan bûn, me çê dikir û radixistin û û me dibir ji hev derdixistin û tanîn. Belê. Û me dixwar. Ji ana caz rehetî xweş e wele ma. Ya dê ji tiştê rehetî hez dike. Erê wele tiştê te'b kêfa min şêr na. Ya dê niha bûye dema malbat gişt dikevin taybet dayik Dikevin liv û tevgera hezirkirina ji bona zivistanî wek mînet. Erê, ê va me ana em dest pê dikin, va me sim kortika çê dikin, em va yekî ava vecana çê wê çêke. Çi bi ji xwe re ana em dest pê miloxiyê yê ev me re ji xwe re ana va em iş dikin. Belê. Niha dê meselen te dît dayikên me hin dayik hene em nabên giş ev dixin yê dextê dikelîn û dixin dextê ev ji bo çi ye? Ew jî yekî ji xwe re çê dike hiltîne ji bo zivistanî. Hey lazim bi. Yanî demê berê ji xwe heya ana jî tu bikî neke havîn û zivistanê wek xidra havînê erzantir ji zivistanê û hazir tê peyda kirin. Îsal zivistanê jî belaş î qîza wele zivistanê jî bû wek havînê. Belê yanî bûye wek hev. Tu çi bixwazî ji zivistanê ji me re tê. Ji havînî bêtir. Belê. Xul. Giş bûyî rehetî di ber destî me re. Tiştê rehetî xweş. Ey ma berê ji ku zivistanê me digot de ne bacan hene, ey reş ne ê sor ne du. Ya ana bûyî ax. Hema tu bi ku der pêşiya te tu ji xwe re dikirî û tînî mal datî. Belê. Yani tiştê baş jî çi ye ge her tişt hazir e. Giş Yani hazir tu e. dikarî ji xwe re bîn û çê Hema derkev ser riya giş dikarin. Tê ji xwe re rahêlê û tê wer mal. Belê. Xêra Xwedê. Ma çima me rê xwe biezibî. Belê. Ey welle. Ya dê niha te karê ser dista ev jî nekirî neqiş tentene. Na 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 ev kara na ez negihaştim cam jî. Dirûtin, kiras meselen tiştên wilo weş xwe Na. nedirût. Me dibir çev xeyata, xeyata bû ji me re didirût. Belê. E. Wela ya dê jiyana te bi giştî wilo bi rehetî derbas bûye. Erê bi rehetî xweştir qîza. Te baş gite mêr jî kir, tu zewicî, tu hat vê dera hanê rehetî heye. E. Kar tune yê em ji xwe rûdinên û em ê çi bikin em par heve dihewin esir û em ji xwe rûdinên û em ê çi bikin. Belê. Ê wal. Belê niha destpêka te hat vê de tu tev malê bû zehmetî û ev tune bûn di jiyana te. Na. Xweş bû. Keçik hebûn xweş bû. Meriv xwe çî nedikir. Belê û tu bi xwe ya dê te çi zehmetî dîtî di heyata xwe de? Wal em zehmetî nedî la ew jî ev hebkî em ana mezin bûn îja nexweşî çêbû çogê me dêşê piştê me re dêşê. A ev. Şê pê xweş. Yanî îro te tu dihesî ino rehetiyek te derbas kir. Erê. Niha dema tiştê berê tê bîr tê bîra te, tu bi çi dihesî, tu çi difikire? Ê xweş bû. Berê jî xweş bû welew ana jî xweş. Belê. E. Te dît em dibêjin tiştên berê derbas dibe em dixwazin dîs vegere, dîs dubare Na lê biçe. de bira veneger ji ewa ya ma çû veneger de ne. Pembo çê dikirin û tişt çê dikirin ana hew zada diçînin û kemûn û hew. Belê. Yani nema ne pembo ne ew taba pirê yê berê. Ê welleh. Ya dê niha jiyana te li gund çawa ye tu cîranê te ekîd yê Xweş in welleh em giş we xwe hanim giş cem hev rûdinêm bi Quran xweşê bi xweşî derbaz dibe. Gund marûf in ya dê wextê munasebak çê bi dûr bi ji van dera eza bi kêfxweşiyek bi dawetek bi giş bi hev re radibin. Em jî bi hev re radibin û bi hev re derin û giş e. Belê. Erê. Ma giş bi xwe bi xwe ne keskî xerîb name tune em giş bi xwe bi xwe ne. Belê rast e. Ya dê niha wekî dîtir meselen em bêjin xwedîkirina heywan û ev cem te tune te berê heywan xwedî nekiriye. Ê me berê xwedî dikir an em nema xwedî dikir. Belê. Ê te berê çawa xwedî dikir hezkirina te ji wan re hebû tune bû? E baş bû wele kulek me re ji xwe re xwedî dikir baş bû. Belê. E. Te mas çê dikir yanî ew penêr. Me mas çê dikir, me penêr çê dikir, me difirot penêrê xwe, erê wele. Me melkeswan çê dikir na bexçe me difirotin ji xwe re pir bû. E. Ê em nema çê dikin qîza me bi tişkiş çû. Ê me tiştê te berê bînim bîra te tiştê xweş. Ê berê nema. Niha penêrê te çawa bû? Xweş bû wele. Te çawa çê dikir penêr ya dê? Me çê dikir me dikir parsûna û me hûr dikir û dikelan me dikir gîdona û me ji xwe re difirotin. Yarê digotin xwedîkirina heywan piçekî zehmet e çima ji ber sibeha zû radibûn bi wan re wilo tên Êm dikirin keçika ma me re di hewşê dixist hewşê û êm dikir ma tê çi zehmetî ya heye. Yanî no cem te adî bû kêfa te dihat. Niha dema bêhna te teng dibe tu çi dike? Ez ê çi bikim? Ez ê rûnêm, ez ê çi bikim? Bînam teng nabe. Mêriş me. Belê. Ez kê bikim? Yanî kes te aciz nake. Na na kes me aciz nake. İnşallah tim û daîm tu wilo bi û tim jî bêhna te wilo fireh bi û bêhna te teng nebe. Tu sax bi, tu sax. Na na bîna me ti car teng nabe. Ma bîna me ji kê teng bi? Belê rast. Bavê an derdewamê heya esir feqîro tê. Wekî dê mawê pîna min her du keçikê min û lawkê min. Kes cem min tune. Yanî niha tu keçikê xwe û tenê li mal dimînin. Tu herî zêde hez dikî tu çi xwarinê ji wan re çêke? Hema çi be em çê dikin. Belê. Çi xwarina bixwazin çê dikin. Em şamboreka çê dikin, em ji qewla dibê kutilka em çê dikin, em pel û mehşiya çê dikin. Tu çi bixwazî? Belê. Wala te dilê me bijand her tiştî. Te bijand heyatek xweş. Kêfa wan bixwaz em çê dikin. Belê te dilê me bijand heyatek xweş. Erê wey. Kêfxweşî me re tim xwe aciz nekir. Erê wey. Yadê niha em ev nerîn min ser te girt. Wilo te hez nake te aciz be. Te hez dike tim wilo tu Na ez hez dikim tim ez bi kêf bim û di rehetiyê de bim qîza em ez vê hez dikim. Belê dayikên wek te rastî gi pir bin ji xwe wê heyat wilo xweş be. Erê xweş. Acizî wê hebe teban bes me re jî aciziya derbas bike bi kêfxweşî na. Erê law. Xweşî derbas bi xweş qîza min. Em kêfxweş bû me te nas kir, saet xweş bû. Sax bi keçika min Xwedê miradê te bike, tu sax bi Rebbî. Dayê mulo rûyê te li kem be, jiyana te wilo tim bi kêf be. Tu sax bi Rebbî. Saet xweş be. Sax be û a te xweştir. Ahle û sehle. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike, bi hêvî me we demeke xweş û geş li gel jiyana dayika me jî we derbas kir. Niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.